Hûn bi xêr hatin hevaleyê ja. Wekî ku hûn jî dizanin, li Mezopotamyayê gelek çandên kulturî zaf in. Yek ji vanan jî bajarê kevin yên kevnar Dara ye. Lat û kevir qewartine û tê de jiyan e. Piştî demekê miriyên xwe li vir veşartine. Wek ku tê zanîn, ev der sed sala şeşan de hatiye çêkirin. Ev der gelekî mezin e, lê mixabin hin der nadine kolandin û hin der jî qedexe bû ku em herin. Niha dera ku li ber vîdeoyê ancak me dikarîbû em vê derê bidin nîşandan. Nekropol derdora gorê. Girên fire ên Rojavayê bajêr di destpêka sed sala şeşan de ji bo avakirina bajêr wekî kanê hatine bikar anîn. Rûyê rast ên ku birîna keviran pêk hatin paşê veguheriya qada Goristaniyê. Yek ji komên avahî yên herî bi bandor Darayê tirbeyên ku bi xêzkirina kevirê rûkalê hatine çêkirinin. Li ser girên fire ên ku ber bi Rojavayê bajêr ve dirêj dibin, bi xêzkirina girseya zinaran a xwezayî goristaneke zinaran di şiklê geliyên kûr û fireh de hatiye çêkirin. Li vê herêmê sê cûreyên goran hene. Yek goran tehtiya, ev jî sed sala şeşan de, ya duduyan jî tîpa lahîtiya, ev jî navbera şeş û heştan de ye. Ya sisiyan jî gorên sandoqî yanî sadê ne, ev jî sed sala heşta û çardehan de ye. Di vê serdemê de mitrî û paga li cihên ku di zinaran de hatine kolandin bi baweriya ji nû ve zayînê ji bo xwedayê Mîtra yanî xwedayê ku ji keviran derê dikeve ku tê bawer kirin ku di kulta pagan û Mîtran de ji zinarê hatiye veşartin. Her çiqas xelkê Darayê derbasî xristiyanê bûbin jî wan kevneşopiyên xwe yên putperestî û kevneşopiya gelek goran di van gorên odeyê de ji bo demekê domandin. Putperestî sîstemeke baweriyeke kevnar e ku li ser rêzgirtina ji xwezayê û pîroziya her giyanek zindî ye. Çi mirov, çi heywan, erd û nebat û zinar bê jî. Ji bo Romayiyan ev gor cihên din ên giyan in. Ruhê mir wê li vê derê bimîne wê werê parastin. Gorên serdema Romayê jî bi vê tegihiştinê hatine çêkirin. Bi belavbûna xrîstiyanîtiyê re definkirin di gorên cist ên hêsan de dest pê kir. Gora mezin aşkeftî avaya herî balkêş al qada nekropolê ya kevir bi pîvan, plan û birêk û pekiya hundirîne.
cihê mezin a sê qetiya. Bi tevahî di binê kevir de hatiye serastkirin. Qeda jorîn a avahiyê ku ji aliyê Bakur û Başûr ve plansaziya wê çargoşe ye. Bi korîdor ya nîşanîşîn ku li aliyê Rojava, Başûr û Rojhilat berdewam dike. Li ser pedîmenta ketiya Abîdeya ya li Bakurê avahiyê. Dîmenên olî bi xemlên nebatî hatine xêzkirin. Ezekiyel ku tê de nefesa giyan û vejînê di pirtûkên pîroz de tê xuyakirin, ev gora galerî ku tê de dîmena pêxemberiya vejîna miriyan tê hilanîn, ev gora galerî piştî êrişa 577 de di şerê Sasaniyan de hatin qetilkirin. Ji hêla Romayên Rojhilat ve yên ku di sala 591 de ji sürgûnê vegeriyan ji bo Rûmetê hatibû çêkirin. Di kolana arkeolojiyê de sala 2009 de bi sedan hestiyê mirovan derketibûn holê. û tê fikirîn wek kirameta Ezekîl ew kes ji bo roja vejînê tê careke din werê dinê. Li vê goristanê hê jî ew hestî tên xuyakirin. Şaredariya Mêrdînê ev der restore kiriye. Belê hûn jî dikarin herin gundê darayê lê binêrin. Wek tê zanîn jî dara gelekî bi nav û deng e. Derdora bajarê darayê û bi ava. Ji ber vê yekê derdora wê wek aşan heye. Li gorî nêrîna min ciyên ku dexil tê de were parastin tê de heye. Hêvî dikim ev vîdeo bi dilê we bê hûn me bişopînin û bi hevalê hogirên xwe re jî parve bikin.